Ka pirsekê ji we bikim, ji ciwanên ku niha li me temaşe dikin. Hûn dev ji hemû tiştî berdidin li Rojavayê Kurdistanê koçber dibin. Koçberî Ewropa dibin. Yanî riya herî kin ji Kobanê meselen heta Almanya şeş welat me hesibandin lê hinek caran heft heşt welat di sînorê wan welatan derbas dikî. Eger şansê te hebe digihêjî Almanya. Meraq dikim bi rastî hûn çima koçber dibin? Yanî ne tenê ez, ev pirsa divê Rêveberiya Xweser jî bersivê bide. Divê hûn vê pirsê ji Rêveberiya Xweser jî bikin. Çima ciwanên me ji Rojavayê Kurdistanê koçber dibin? Hûn çima didin ser riya mirinê koçber dibin? Hûn dizanin gelek ciwanên me li Lîbya, li Cezayirê heta niha jî termên wan wenda ne. Bawer bikin eger rê were vekirin wê kesek li welat nemîne. Yan jî wê piraniya xelkê koçber bibin. Ev ne gotina min e lê tu telefonî welat bikî, telefonî Rojavayê Kurdistanê bikî, devê kê vekî wê vê gotinê ji we re bêje. Xelk çawa koçber dibe? Koçberiya ciwanên Kobanê bêhtir bi riya Cezayirê dibû berê yanî. Niha riya Cezayirê gelekî zehmet bûye. Ev jî Ji bo we kesên ku niyeta wan heye biçin Cezayirê. Ciwanên Kobanê ji Herêma Kurdistanê yan jî ji Libnanê berê diçûne Lîbya. Niha jî ew rê gelekî ne rehet e. Hûn ê li ser nexşeyê bibînin. Ev grafîkeke ciwan e. Binêrin ha. Ev grafîka pir ciwan e. Ji Kobanê têne vê derê. Têne vir Başûrê Kurdistanê. Yan jî ji ko ji Başûrê Kurdistanê diçine Lîbya, diçine Îtalya, diçine Cezayirê, piştre jî xwe digihîne Îspanya, ji Îspanya jî xwe digihînin welatekî din yê Ewropa, piraniya xelkê me ji Îspanya diçine ku derê? Diçine Almanya. Beşek ji wan ji Lîbya derdikevin, berê xwe didine Îtalya. Sînor e, hûn dizanin di navbera Lîbya û Îtalya de sînor e, ji xwe berê Lîbya hûn dizanin di bin destê Îtalya de bû. Beşek jî derdiçûn, yanî diçûn ji Kobanê derdiketine diçûne Lîbya, diçûne Cezayirê, hûn dibînin li ser nexşeyê û ji wê derê derdiketine Îspanya. Min got ji Îspanya jî piraniya wan diçûne Almanya. Lê niha ew rê gelekî zehmet bûne. Gelekî zehmet bûne. Dubare dikim piraniya riyên din jî hatine girtin. Meselen riyên din dibêjin çi? Yanî riya di navbera Tirkiye û Yonanê yan jî riya di navbera Tirkiye û Bulgarya de. Zanyariyên xwecihî ji Kobanê diyar dikin ku li gorî zanyariyên ji wê herêmê hatine bidestxistin, hejmarek sedem hene ji bo koçberbûna ciwanên wê deverê. Muhamî, parêzer Ferhat Baqir niha behs kir lê ez jî were dubare bikim ji ber ku gelekî girîng e. Çi ne? Her demê tehdîda Tirkiyê, gefên Tirkiyê li ser herêmê heye. Bi taybetî Kobanî. Çima? Ji ber ku Kobanî sifir kîlometre li ser sînor e yanî ewqas e. Nebûna aramî û ewlekarî yanî hesab bikin. Meselen serokê Tirkiyê yan jî berpirsiyarekî Tirkiyê sibê rabe di gotinan di televîzyonê de biaxive dibe Ne aramiyek li herêma me li Kobanî xelk êdî berê xwe dide koçberî. Têkçûna rewşa aborî xelk kar nabîne. Dahata xelkê kêm e. Min doh ji we re got gelek mal hene li wê derê bi mehan e bêhna goşt ji wan malan nayê. Tiştekî din jî heye. Çi ye? Nebûna xizmetguzariyê. Ya herî girîng ku berê li Kobanê hebû, niha tune, berê rêkxistinên navdewletî li Kobanê hebûn, alîkarî pêşkêş dikirin. Gelek kes di wan rêkxistinên navdewletî de kar dikirin, dixebitîn, lê niha ew rêkxistinên navdewletî li Kobanê nemane, piraniya wan rêkxistinan çûne ku derê? Çûne Reqayê, çûne Dêrezorê, yanî li Kobanê ew rêkxistin êdî weke berê nemane yanî. Ji ber wê yekê xelk ji ber van sedemên sereke neçar dibe Ku koçberî Ewropa bibe. Min got riya mirinê bide ber çavê xwe û koçber bibe. Hûn nexşeyê dibînin, li vê grafîkê temaşe dikin ji Kobanê xelk çawa xwe digihînin Îtalya yan jî çawa xwe digihînine Îspanya.